Temaşevanên birêz li ser mijara berdewamiya revandina zarokên biçûk ên jêr 18 salî ji aliyê Tevgera Ciwanên Şoreşger ya Faşîst û ji aliyê PYD ve li Rojavayê Kurdistanê û navçeyên bin kontrola PYD û QSD de ku heta niha ev prose diyar de berdewama zarok bi berdewamî têne revandin û navê zarokên revandî têne eşkerekirin. Niha dayika zarokê revandî yê bi navê Şêxo Ebdilezîz Dilşan Xelîl, xanim Dilşan Xelîl li gel me ye wê behsa çawaniya revandina kurê xwe bike ji kengê ve hatiye revandin tu agahiyekê gelo li ser zanin yan na. Xanim Dilşan hevdema te baş be. Em ê vegerin destpêka revandina kurê te eger tu ji me re bêje ji kengê kurê te hat revandin dema ku hat revandin li kû derê bû tu ji me re tefasîla tu bêje di destpêkê dikerem bik. Dema baş bê. Serçava. Ez dayika Şêx bûm. Lawê min min neîş dikirin. Lawê min mezin e. Lawê min teqrîben 20 sal nîvek ji tarîxî 20 û 2021 10 2 lawê min tune ye. Qeyb e. Belê. û ez çixwe digerim, çixwe çîm nixto, tu cem hevalo, çixwe çîm min pirs kir lê xwe heta Baş, beriya beriya xanim ez em dixwazin di destpêkê tu hûrguliyan bidime berî ku em bizanibin te berê xwe da kîjan alî tu çû kuî derê çi ji te re gotin em dixwazin hîn di destpêkê de bin. Kurê te te got dehê heyva di dua 2021 kurê te Şêxo hat revandin. Destpêkê de ji aliyê kêv hat revandin, li kuî derê bû dema ku hat revandin û tinha tu li kuî derê yê. Tu li kuî derê dimîne. Ez nizanim. Ez ez nizanim ku derê revandin kî bir ez nizanim min nedî. Bes berê birokî xwe çûçik nexweş bî em çû misteşfê min dî vanek li ber loyê min sikinî loyê min ro dem dikê. Belê. Min jî rabî ser lê xwe dikir qêre min got wer bi derê. Em lo lê niştin motor em hatin em memê tur niştine. Em hatin lê me gihîştin mal em ketin hewşê bir dûrî saet 6 bi şev e. Em ketin hewşê lê min got mama ez kem dîkonê. Dîkon jî xwaretî me daye. Rabî lê min çû dîkonê û lê min venegerî. Heta noko jî ez tim elmê tew ser lê xwe nizanim. Ez nizanim lê min mirî, lê min maye, lê min sax e. Xanim Dilşan, Xanim Dilşan, te got tu kurê xwe hûn çûn meşvê, hûn çûn nexweşxaneyê çend kesek lê civiyabûn. Li gel wî diştexilên diaxivîn. Çi jêr gotin? Çi jêr gotin? Kurê te çi ji te got wê demê? Vano gewr dabî, lawê min tu sor mir nekir. Vano gewr dabî û pê re sor dikirin. Lawê min ber wan sekinîbî. Tu sor dikirin ez nizanim min nedî. Baş. Kurê te dema ku hat revandin temenê wî çi qas bû, emrê wî çend bû? 23. Belê? 23 salî. Belê. Ez dixwazim bizanibim piştî ku kurê te hat revandin ji xwe wek hûn hate jî te got te got min berê xwe da gelek aliyan ji bo tu kurê xwe vegerîne yan jî tu wed'ê wî bizanibe. Te berê xwe da kuî derê? Min Kobanê nixta nixta geriyo kesik îtîraf nake loy te li cem me ye. Heta şêxler ez çûyim du xetro sê xetro pê hev de got loy te ne li cem me ye. Ez çûyim Reqê got loy te ne li cem me ye. Min bi derê hiqûq û tifil gelek kir got em nikon ji te re vegerînin. Rabî min çûyî Reqê gelek kir got em nikon ji te re vegerînin em pê nikonin. Demek çûyî demek çûyî robî yek ji derê hotibî ji nav hevalo kurik kuçik bî got kurikî te li filan filan cî got perwerdê dikê li Hesekê. Ê min jî medî min pir medî min medî min pir te'bûne robî min carê malê xwe firût min tiştê xwe firût ez robî makîne min 6000 girt ez çûyîm Hesekê rûyî din. Ez çûm Hesekê li Yolî Şerqî. Nixtî wan Yolî Xerbî ye. Ez çûm der niştim bi xorê rodeng kir. Ez sekinîm. Min dî vone kot ketê min çû xwe çekir vonê min vê rodeng kir û gavo mesulî ser bi derê ye. Min vê rodeng kir got meselî te çi min got meselî min yek du sê. Min got loyî min derketî ji tarîxî filan filan de ez ser loyî xwe tiştekî nizanim. Ez nizanim lê min çi bî ne qetif bî loyî min mirî ez nizanim. Robî ku bisa sakim cem e ne li cem e. Robî ket çi do û derket nîv saetekî hat rismî lê min do min. Rismî lê min eskerî do min ku vo bûyû. Kodru ku em staro ven gerînin. Ku em staro ven gerînin. Baş negot niha belê. Toru toru ser erdê ser erdê cem heret xew. Toru ne no xor ne ew va xor ne tişt xor. Ez dibim xeyo ez bi xwe malbatî şehîd im xeyo bes ez loy xwe ez nehatim wî vegerînim bibim der bikim bes xeyo ez loy min ji mal derket ez nizim loy min mirî moye bes ekê loy xwe xeyo dûrî bo pêş mikin ez loy xwe çavê min loy min ket ez kê herim mal biçim mal Alo gu ne li cem me ye gu ku de çûye em nizanin Adî re ez şandim Qesedê ez şandim Qesedê cem hevalî jin evo bedî sê rû. Ez çûm cem Qesedê, em istiqbal kirin, der kirin, min re deng kir, der kir, got meselê te çi ye? Min got meselê min hol meselê min yek du sê ser lê xwe. Got tamam, got tu ne malbetî şehîd bû min tu bi derê istiqbal nedikir. Got tu otî tu lê xwe vegerine, tu ne lê xwe tu kê bibînî, tu derewa dikê. Min got erê ez min şûr wan ro kira xêli bîm, min got erê ez otime Loy xwe vegerînim. Loyê min çûk e. Loyê min meîş dike. Bovik seqet e. Bovik ber nav heval de bî seqet bî. Şeş cîyo lingî bovkê şikî. Heta noka jê re emeliyot dikim. Tên dikim jê re emeliyot dikim. Wer hewşî min sekin bi 200 dolar birî hewşî xirobe. Zorê min non û çoy dixwin. Wela ezîm tune ye. Zorê min non û çoy dixwin biîş dibin. Xanim Dilşan te got ez sê rojan li Hesekê mam ji bo ku tu bizanibe wed'ê kurê te çi ye li kuî derê ye tu li gel wî biaxive ji xwe te xelka ji xwe te xelka bajarê Efrînê ye. Erê. Tu li Kobanê niha dimîne. Baş. Erê ez koçber bîm hatim Kobanê. Baş ev çend salê te tu li Kobanê ye? Bî teqrîben çor sol. Baş. Te got tu ji Kobanê te berê xwe da Hesekê ji bo diyarkirina çaranivîs û kurê te. Ji xwe tu xerîb ji bajar. Tu bajar nas nake. Tu kes û karê te li wir tune ye. Tu li kwî derê bû? Erê. Nizam vêr dibîn Tiqliyê gundê Tiqliyê cî mantîqê cî mantîqê lê Tiqliyê. Yolî Xerbî. Baş baş tu tu bi xwe tu sê roja tu li bajarê Hesekê ma. Tu kes û karê te li bajarê Hesekê hebû? Tu li kuî derê bû? Na. Tu li kuî derê bû di wan sê roja de? Ez min dervo xew dikir dervo. Cem Heres. Sero xêr. Çûlê. Baş piştî sê rojan tu tu malûme nedan te ji te re negotin kurê te li kuî derê ye? Wed'ê wî çi ye? Ev sal malûme nedan bes Bes suretê lê min don min resmê lê min don min got bo suretê lê te ye me got erê me got em lê xwe bibînin ziyaret kin mo Abdullah Ocalan mo ziyaret menع kiriye ziyaret menع nekiriye bes em lê xwe ziyaret kin em kê herin û no nel cem me ye me çi çoresi dî û nel cem me ye me çû kir û nel cem me ye. Ji xwe te got tu çû ofîsa parastina zarokan Himayet Tifl. Li wê derê çi ji te re gotin xanim Dilşan? Wan çi ji te re got? Heqo ew derkê min re gotin ez em pê nikon em nikon vegerin ji te re. Belê. Dengê te xweşik nage eger tu ji me re dubare bike. Çi ji te re got mekteba Himayet? Ji min re got em pê nikonin em nikon ji te re vegerin kurê te. Li Kobanê ji min re gotin û li Reqê ji li Reqê ji min re gotin. Her du yo. Belê. Yani piştî revandina kurê te ev nêzî sal û nîvekê çêbûye li ser revandina kurê te. Heta niha tu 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 melûmakê tu li ser kurê xwe tu nizane. No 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 ne Bi yekcarî. Ebeden ebeden. Heta noka jî yani rû neniştime. Ez pirs dikim. Ez digerim. Yani li molî xwe rû nonim. Baş daxwaza te Yani ez bixwe piştî lay min çî piştî lay min çî ez daha nexweşim mir çêbî wela ezîm. Belê. Belê. Çavê min kûr bî yek. Daxwaza te çi ye? Metleba te çi ye? Rîsala te çi ye? Daxwazê min daxwazê min lay min ji min re vegerînin ez tiştekî naxwazim ji bo lay min meîş dike û yani ez rica dikim. Belê. Ez Mezlûm Ebdî ji pir silam dikim. Destê wî jî maç dikim. Mila loyî min ji min re vegerînê. Belê. Yani Mezlûm Ebdî bi xwe vê qeraro derxist no jêrê 18 salî nameşê zarûka min binherin. Belê. Yani bê zorino ku didarim. Kî wan dibê? Belê. Zor spas ji bo xanim. Ez roja dikim, ez ez roja dikim. Ez roja dikim yani heta noka min tiştek nekirî derneketim ser televîzyona derneketim ser dero min tiştek elan nekiriye. Bes min cem hevalo digerî erê pê lê xwe digerim. Bes ino ser televîzyon dere curim derneketî ewel mer derdikem ser Ji ber çi xanim Dilşan? Ji ku ne ortum tehal cem nemo. Ji ber çi ji ber çi? Kezebî min dişewitê ortumê. Baş ji ber çi tu li ser televîzyona derneketî? Ji ber çi te nedigot kurê me hatiye revandin hev qey sal Ji bo ez malbatî şehîd ez lê xwe nabînim ez malbatî şehîdo me. Û yanî nizam yanî min got belkî bi xwe ji min re min werin yanî pir garîm pir garîm me taribîm heta niha sal nîvek erû neniştim tam malê xwe neniştime. We nexweş dibem dikevim misteşfê û derdikevim. Zor spas ji bo. Lay min boyî çûye piştî wî ye. Ew serî gindi seqata gî serî gindi parçeyê me em gijê ro ew ji esa bêroy dikeve der dibê yanî ew ji nika mir şixulî bikê. Ew ji nika miîş bikê. Em hêvî dikin kurê te û hemû zarokên biçûk yên ku we çi şehîd hene. Yani ez rica dikim ji Wanî Şoreşger, ji Qesebê, ji Mezlûm Ebdî bes sana layî min ji min re vegerînin. Baş xanim Dilşan tu dibêje me şehîd dane. Erê. Erê birê min şehîd e. Belê. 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 Yani wê gotina min gîrîn diyaro got min got ez malbatê şehîd me min got wanî min got wanî min got ez layî xwe xeyê bes layî min re bon bikin ez layî xwe ziyaret dikim layî min herê were min tev wabê ziro tune ye bes ino çûndin otin hebê ino meîş bike ino çira nov çator neniştim ez hatim nov zimanî xwe min konî ve nov çator nişto Yani vê kora li min bibe. Ma ruhem nemaye. Jixwe jixwe em hêvî dikin, hêviya me jî ew e ku kurê te û hemû zarokên biçûk yên ku hatine revandin û heta niha çarenivîsa wan nediyar e, di zûtirîn wext de vegerin nava malbatên xwe. Zor spas ji bo xanim Dilşan Xelîl, dayika zarokê revandiyê bi navê Şêxo Ebdilezîz. Zor spas li ser agahiyên ku te dame.